Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Di hefteyê de heft roj hene. Duşem, sêşem, çarşem, pêncşem, în, şemî, yekşem. Duşem, sêşem, çarşem, pêncşem, în, şemî, yekşem. Baş e. Îro çi roj e? Bawer. Ha. Ka were were. Çi ye? Ka were ji te re bêjim were. Ez nizanim îro çi roj e. Çi zanim çi roj e li salnameyê mezeke? Yêrê ez meyze dikim lê ez nizanim çi roj e. De ka were were. Çima nizanî bixwînî? Ez dizanim bixwînim lê ez nizanim çi roj e. Baş e. Îro duşem e? Na duşeme îro ne duşeme no. Hmm. Sêşem e? Na. Sêşem jî nîna. Baş e çi roj e? Çarşem e? Çarşem jî nîna. Çarşem jî nîne. Demek pênşem e. Na. Penşem jî nîna. Bawer. He. Îne? Ne bawerim. În jî nîna. Ne bawerim. Çi ye nexwe? Şemî ye? Na. Aho. Şemî jî nîna. Ne duşeme, ne sêşeme, ne çarşeme, ne pêncşeme, ne îne, ne şemiye. Yekşem e? Yekşem. Na yekşem nîne ji ber ku mekteb îro negirtiye. Aho. Erê. Yekşem jî nîne. Na. Çima? Ma duşem. Duşem e? Heh. Îro duşem e. Bawer. He. Tu berî niha got duşem e? Min got duşem e, te got ne duşem e? Erê rast e. Ji te re got ne duşem e. Ji ber ku duşemek te got duşema hefteya êrbes ku wê heftê bû. Hefteya çûye. Hmm. Duşeme lê duşema vê heftê ye. Vê heftê ye. Erê. Aa. Yani du duşem di hefteyê de nînin. Na. Aha, okey. Heft Baş. roj hene. Heft roj. Îroj duşem e. Duşem. Duşem. Sêşem. Çarşem. Çarşem. Pençşem. Pençşem. În. În. Şemî. Şemî. Yekşem. Yekşem. Erê. Erê. Te fehm kir? Îroj dîsa duşem e. Îro duşem e. Erê. Ê baş e. Te fehm kir? Ez niha têgihiştim îroj duşem e. Baş e. Bravo ji te re aferin. Te fehm kir. Bravo. Dikarim herim? Te xelas kir? Here here dî. Biçe biçe. Ê spas. Îroj em ê fêrî navên nêr bibin. Navên nêr. E. Belê. Cara din jî me dîtibû, gava ku mirov bixwaze navên nêr bi rengdêrê wan yanî bi adjektîfê wan û bi sifatên wan ve girê bidî, an jî gava ku mirov bixwaze navên nêr bi navekî din ve girê bide, wê çaxê mirov ê yê lê zêde dike. Belê. Mesela dest, destê xwe nîşan bidin. Dest. Dest. Gava ku mirov bixwaze sifatên, rengdêrên yanî adjektîfên, xusûsiyetên destekî bibêje, hingê mirov êyê lê zêde dike. Belê. Dest navekî nêr e. Belê. Mesela mirov dibêje destê piçûk. Destê piçûk. Piçûk rengdêrek e yanî adjektîfek e. Lê ji bo ku dest xusûsiyetê xwe nîşan bide bi êyê tê nîşandayîn. Destê piçûk. Destê mezin. Destê mezin. Destê mezin. Destê gemarî. Yetene. Destê gemarî. Destê gemarî. Destê paqij. Yê min e. Destê paqij. Destê paqij. We fam kir? Erê. Aqilê paqij. Aqilê qet. Di hefteyê de heft roj hene. Duşem, sêşem, çarşem, pêncşem, în, şemî, yekşem. Duşem, sêşem, çarşem, pêncşem, în, şemî, yekşem. Baş e. Îro çi roj e? Bawer. Ha. Ka were were. Çi ye? Ka were ji te re bêjim were. Ez nizanim îro çi roj e. Çi zanim çi roj e li salnameyê mezeke? Yêrê ez meyze dikim lê ez nizanim çi roj e. De ka were were. Çima nizanî bixwînî? Ê ez dizanim bixwînim lê ez nizanim çi roj e. Baş e. Îro duşem e? Na duşeme îro ne duşeme no. Hmm. Sêşem e? Na. Sêşem jî nîna. Baş e çi roj e? Çarşem e? Çarşem jî nîna. Çarşem jî nîne. Demek pênşem e. Na. Penşem jî nîna. Bawer. He. În e? Ne bawerim. În jî nîna. Ne bawerim. Çi ye nexwe? Şemî ye? Na. Aho. Şemî jî nîna. Ne duşeme, ne sêşeme, ne çarşeme, ne pênşeme, ne îne, ne şemiye. Yekşem e? Yekşem. Na yekşem nîne ji ber ku mekteb îro negirtiye. Aho. Erê. Yekşem jî nîne. Na. Çima? Eh, ma duşem. Duşem e? Heh. Îro duşem e. Bawer. He. Tu berî niha got duşem e? Min got duşem e, te got ne duşem e? Erê rast e. Ji te re got ne duşem e. Ji ber ku duşemek tu got duşema hefteya derbas bû wê heftê bû. Hefteya çûya. Duşeme lê duşema vê heftê ya. Vê hefteyê. Erê. Aa. Yani du duşem di hefteyê de nînin. Na. Aha, okey. Heft Baş. roj hene. Heft roj. Îroj duşem e. Duşem. Duşem. Sêşem. Çarşem. Çarşem. Pençşem. Pençşem. În. În. Şemî. Şemî. Yekşem. Yekşem. Erê. Erê. Te fam kir? Îroj dîsa duşem e. Îro duşem e, erê. Ê baş e. Te fehm kir? Ez niha têgihiştim îroj duşem e. Baş e. Bravo ji te re, aferin. Te fehm kir. Bravo. Dikarim herim? Te xelas kir? Here here dî. Biçe biçe. Ê spas. Îroj em ê fêrî navên nêr bibin. Navên nêr. E. Belê. Cara din jî me dîtibû, gava ku mirov bixwaze navên nêr bi rengdêrê wan yanî bi adjektîfê wan û bi sifatên wan ve girê bidî, an jî gava ku mirov bixwaze navên nêr bi navekî din ve girê bide, wê çaxê mirov ê yê lê zêde dike. Belê. Mesela dest, destê xwe nîşan bidin. Dest. Dest. Gava ku mirov bixwaze Sifatên, rengdêrên yanî adjektîfên, xusûsiyetên destekî bibêje, Belê. hingê mirov êyê lê zêde dike. Belê. Dest navekî nêr e. Belê. Mesela mirov dibêje destê piçûk. Destê piçûk. Piçûk rengdêrek e yanî adjektîfek e. Lê ji bo ku dest xusûsiyetê xwe nîşan bide Bi êyê tê nîşandayîn. Destê piçûk. Destê mezin. Destê mezin. Destê mezin. Destê gemarî. Yetene. Destê gemarî. Destê gemarî. Destê paqij. Lê min e. Destê paqij. Destê paqij. We fam kir? Erê. Aqilê paqij. Aqilê qet. Dersa Kurdî dizanî? Dersa Kurdî dizanî? Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye.